Îdareya Trump sê peyam ji bo Iraqê hebûne. Du ji wan peyaman girêdayê Herêma Kurdistanê ne. Yek ji wan, Bexda, lazim e tu mûçeyê Herêma Kurdistanê pinêrî. Pabend bî bi hinartina mûçeyê. Peyama duyem, ku du peyam in di peyamekê de. Pêwîst e hêrişên dronî li ser Herêma Kurdistanê rabigirî, bêşik û guman, ji layekê dî dest bi hinartina nafta Herêma Kurdistanê bihête kirin bi rêka benderê Ceyhanê Tirkiye. Mesela sêyem, rast e girêdayî Iraqê ye, lê girêdayî zêdebûna hejmûna Îranê ye li Iraqê û helbet bandora wê li ser temamê Iraqê heye. Ew jî Amerîka bi zelalî gotiye Sûdanî nabîtin yasaya Heşda Şe'bî bihête têperandin li perlemanê Iraqê. Ji ber ev desthilateke zêde dete grûpên Heşda Şe'bî û wesa diketin ku hejmûna Îranê li Iraqê zêde bît. Her sê pirsyar ev ne ku peyamên Amerîkayê ne ji bo Iraqê. Li vê re dê hîn bibînin. Pirsyara yekem ku bo hemî gelê Kurdistanê ya giring e ew jî îdareya Trump gotiye Sûdanî pêwîst e mûçeyê fermanberên Herêma Kurdistanê xerc bikey. Min mêvaneka hey ez dê li ser yek bi yek van pirsyara digel wê rawestim. Diktora Çinar Babekir Barzanî bispora peywendiyên navdewletî mêvana min e li stûdyoyê tu bi xêr hatî diktora. Carê ne tenê peyama Marco Rubio weke wezîrê derve yê Amerîka wezîrek ji îdareya Trump. Ew kombûna lûtkeyî ya di navbera Partî û Yekêtî hatiye encamdan li Pîrmam ku li jêr serpereştiya cenabê Serok Mesûd Barzanî, Partî û Yekêtî gihiştine yekrêzî û yekdengiyekê ku li Bexda peyama wan, helwîstê wan, reftara wan yek bît. Bi taybetî ew peyama dijî ya ku gihiştî ku eger hat û Bexda pabendî van rêkeftin û yasaya nebîtin, weke partî bi taybetî reqem yek dê xwe ji proseya siyasî ya Iraqê vekêşin. Heta çendê wê kombûna lûtkeyî û eva hatiye gotin, zext û fişar li Bexdayê kiriye ku pabend bîtin bi xerckirina mûçeyê û pêngavên dahatî belkî jî bûdceyê. Belê. Bi nisbet ev tewerêt ku heyî nûke û ew rewşêt ku nûke hatiye rûydan rastî li serdemê bêjinê vi zirûfey de ke zêdetir ve nêzîkê sê mehan e ke xelk çawerê mûçe ye û û hewl û koşişêt hikûmeta herêmê û serkirdayetiyêt serkirdayetiyêt me bi taybet Serok Barzanî û ew hewlê ku day ku va layana bi taybet Yeketî Niştîman Yeketî Niştîmanî ku kop bibine ve wek ku yekgirtûyî xwe yekgirtûyî eger biçe ser waqi'êt siyasetêt û peywendiyêt nêwdewletî de eger tu biçiye nav Teweret zor meztir li nav xwî Êraqê û Herêmê Kurdistan eger hat û mefhûmek yan watayek ku te bû babeta yekgirtûyî ke te gotê yekgirtûyî menayeka zor a mezin didet. Bi cel vê hindê de li beramber neyarê te û li beramber neyarêt me yaxud dostêt me. Li beramber neyarêt me tu wekî çekekî bihêz diçî guftugoyê key û dawayê mafê xwe key û zor bihêz î. Li beramber dostêt me ke wekû meselen Welatê Rojavayî bi taybet Wilayetê Girtûkanê Emrîka rastî yekgirtûyî ti hêzek e. Yanî çekeke giring e di nav hemû siyasetê nêwdewletî de. Eger em pertewaze bîn serahet ew îş pê nawestin yanî difa'ê û piştgiriyê li te bikin. Ev e na babetekî ke zor girîng e. Ewa va vê dûmayê hatiye rûydan taybet li Pîrmam li ser li jêr serkirdayetî û destpêşxerî cenabê Serok Barzanî Zor giring bû û nek tenê bû vê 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 qonaxê. Yanî em di pêwastîn bêjin bi qonaxê dahatûş ev e dê pêwastî berdewam bî. Yanî dê bête goşareka zora giringa nav navxweyî û herêmî û nêwdewletî bo hindê ku bibîte çekekê bi zorê mezin ser evê esasê ku tenanet welatê girtikanê Emrîka ew gotara xwe bigorît. Bo çî? Bo nimûne pêştir me haylê dibû mes ev e Engo lê reşê nivîsî bi zor pirsê mûçeyê yê li ser rawestayê bû yê behs kirî. Eger biçe pêştir hêvkenê eger tu behsî gotarê diwa yanî lêdiwanit wezaretê derewe û lêdiwanit Koşkê Spî, lêdiwanit serkirdê tiwa hemû ev li astê hindê dabûne yê gotiye her dukla hewl biden biçine nav guftugoyekê binyatnerane. Yanî hîç wextekê negotiye ke Êraq tu bi tenya meselen tu tu tenya debî sazişê bikey yan tu debî bê jêr barê va guşarana. Rast e guşaret. Em ku baş dihêne ser wekî Heşdê Şe'bî ye weka wanî dî zor se Iraqê hebûye belam guşarê mûçe nukê bûye tewerekî rastî dibûye tewerekî nêwdewletî. Yanî wele hatî ke Rojavayê bi taybet Welatê Yekgirtûkan bête ser bête cab. Yanî ev e gutarê îdarê Donald Trump wekû em ku xwîndine wê dibû bo peywendî û siyasetê di va dewleta bi taybet stratejîya Emrîkayê dikin zor zor girîng e. Taybet bo vê hindê li layek te ev gutare hebêt û li layekî raşt te yekgirtûyekî hebêt. Rastî yekgirtûyî çekekî Kate yekgirtûyî hêza me ye ne tenê li Bexda belkû li ser astê navdewletî û heta di navxweya îdareya Trump jî de. Ev e pirseke girîng bû. Xanima Çinar. Pirseke dî ku Mark Rubio Wezîrê Derve yê Amerîka digel Mihemed Şîa Sûdanî axiftî, mesela hêrişên droniyên li ser Herêma Kurdistanê bi taybetî ser wîstgehên naftê bûye. Daxwaz ji Sûdanî kiriye ev hêrişên dronî yê li ser Herêma Kurdistanê bi taybetî wêstgeh kêlgehên naftê bihêne rawestandin, ji ber ku zorbeya van wîstgehan van kêlgehan kompanyayên Amerîkî yên zebelah şûr dikin. Belkî cenabê hewa bizanîtin. Di nava du heftiyan de zêdetirî 20 caran hêrişên dronî bo ser Herêma Kurdistanê hatine encamdan. Pênc wîstgehên berhemînan derhînana naftê li Herêma Kurdistanê hema bêje nîmçe ji kar ketîne. Bi milyonehan dolaran zarar gehiştiye van kompanyayên tê de kar dikin, derece yek van kompanyayên Amerîkî. Nûke ji îdareya Trump wezîrê derve hatiye û dibêjî te Mihemed Şîa Sûdanî axiftin tê de nîne, lazim e tu van hêrişa ragirî û dubare, ev e xala herî giring, dubare dest bi hinartina nafta Herêma Kurdistanê bi rêka benderê Ceyhanê Tirkiya pête kirin. Ev e demekî de ku Tirkiya dibêjîtin rêkeftinê emnî nakeyne ve û êdî naft ji Iraqê di axa me de naçîtin. Û Iraq jî dibêjîtin bi taybetî wezîrê naftê dibêjît me alternatîvê hey, me şûngirê hey. Aya dê Iraq pabend bîtin bi rawestandina hêrişên dronî ser Herêma Kurdistanê û bi aşkerakirina wan grûpên tîroristî. Ji ber ku bi rastî tu nezanî kî ye grûpê tîroristî, kî ye tîroristî ev e kêşeka mezin e. Bi rastî nisbet bi hêrişê dronî ke vê maweyê hatiye ser Herêmî Kurdistan taybet kêlgê neftî û gazî ev e bi xwe em bînîn hêrişê pêşûtirî ji berjewendiyê di Welayetê Girtûkanê Emrîkayê hebûye. Bes eva nû ke Qonaxeka diya meselen hêrişan e. Ev hêrişan e bi taybet piştî wan rêkeftinên ku cenabê serokwezîran li Emrîkayê li gel Emrîkiya wajo kir, ev rêkeftinameyekê heye viya meselen ew weberhênana va welatê wek welatê Girtkanê Emrîka wekû dewleteke weberhêner weberhênerê serekî ye li Iraqê de bêt pêşeng bît li li Herêmê Kurdistan. Evan eva bûne hokarê hindê ku li layek rêgirî bikin li hinardekirina neftê û li layekî jî de ew hinda ku tête hinardekirdin welê bêt ku rêja wê hind kêm bibît ku evana dîsan bikene çek dijî me yanî dijî Herêmê Kurdistan bo hindê ku dîs biçine jêr barê kontrola dewleta federalî. Boçî Iraq nabêjîtin kî ne ew grûpên tîroristiyên van hêrişa encam den. Boçî her dê lijneyê pêk înît û derencam sifir e. Ma ne felaket e, karesat e, tu nezanî kî ne ew tîroristên ku hêrişî nav xwe ya welatê te û serwet û samanê te dikin. Her bi xwe heme ev aşkira ye yanî ne ku ez bêjim tiştek niye ku bête veşartin yanî tiştek niye ku bêjinî ew nizanin ku kê ye. Seda sed zanin kê ye bi taybet ne tenya ew tenanet Welatê Girtûkanê Emrîka jî yanî bo çi ev agadariye yanî ev fişarê xistiye ser hikûmeta Sûdanî bi taybet xwedê Sûdanî ke em zanîn ke ev e li layan kê ye û kê ne ku piştgîriya van hêrişa dikin. Bes ewan nevêt li berindê ku wan nevêt ew çi ew ke ew kesê ku bi xwe layengiriyê lê dikin û li jêr kontrola wa dane bên aşkira bikin. Vêca bo hindê ma û kuştine û lijne û ku nizanim ev e bêt û biçît û li haletek de yanî ev e çitekê rûn e yanî ku li çi kutuv tête kirin. Bes bi nisbet berjewendiyê wa meselen bo çi Welatê Girtûkanê Emrîka hate di nav vê biwarê de bi taybet ve çendîn car e agadariyê de se hêrişê wa bo ser kelgêt neftî li ber hindê berjewendiyê wa ji dikevne ber hereşa û her wiha Herêmê Kurdistanî ji ekterekî zorê girîng e di nav siyaset û stratejiyê Welatê Girtûkanê Emrîka. Em li bîr nekeyn yanî Welatê Girtûkan yan Emrîka bi xwe weberhênaneka sebelaha kirî li vê Iraqa nûke hey. Ew Iraqa pêş 2003 ke ev ê nûke ser deselatê de hîwayeta we bo rojek bên li Iraqê. Bijîn û hukmê bikin ya bi hewkariya Emrîke û her wiha ku Herêmê Kurdistan pêşeng bû li hindê ku ve hikûmete bête damezrandin em zanîn xwe pêş ku ew hebin Herêmê Kurdistan yanî Kurd wekî iqlîm wekû herêm wekû beşekê siyasî yê hebû yanî çitek niye ku nûke bi destê hikûmeta Iraqî bête hilweşandin yan pê wastî guşarê bixite ser bes ewa Herêmê Kurdistan diket siyaseteka parastina hewsengî ye. Siyaseteka nevêt biçîte di qonaxekê de ku bibîte hokare hindê yanî hokarek bidete destê dewletê iqlîmî yan bijin herêmî yan nêw dewletî wek Wilayetê Girtane em Emrîka ku belê em destpêşxerên bûn a seqamgirî ku hemû carê Herêmê Kurdistan destpêşxer bûye bo seqamgirî bo hewsengî li navçe yanî eve çitek nîye bi rastî ku em hêvkeynê bo me baş e ku ligel îdara Donald Trump Bi taybet ew peywendiyê ku têne kirin wekî guşareke bû hikûmeta Sûdanî. Nûke em kurtî û muxteserî vê bêjîn, Mihemed Şîa Sûdanî ketiye navbera nal û bizmara ji layekî zexta grûpên çekdar bo têperandina yasa Heşda Şe'bî, ev e ji terefekî, ji layekê dî zextên Amerîka bo têneperandina yasa Heşda Şe'bî ku xala sêyê û Amerîka daxwaz ji Sûdanî kiriye nabîtin ev yasa bihête têperandin. Yasa Heşda Şe'bî ye ku ev yasaya bi têperandinê dê hejmûna Îranê li Iraqê zêde ket. Helbet ev e ne li gor daxwaz û armanc û stratejiyeta Amerîka li Iraqê. Lê li vê re du pirsyar hene. Nûke, Şîa Sûdanî ketiye nava nal û bizmara, layekî zext û fişarên Heşda Şe'bî ev yasaya bihête têperandin, ji layekî zext û fişarên Îranê, ji layekê dî ve yê Amerîka. Aya Mihemed Şîa Sûdanî dê kîşkê ket? Eger hat û ev yasa bihête têperandin, helwîsta Amerîka digel Sûdanî hem jî van grûpan Desteya Heşda Şe'bî dê çi bîtin? Ku bi berdewamî zêdetirî salekê ye daxwaza hilweşandina vê desteyê û têkelkirina grûpên çekdarên dervey yasayê li Iraqê û komkirina çekê wan di destê dewletê de tête kirin. Bi nisbet Heşdê Şe'bî em xwe dizanîn ke kutub damezra hink heme aşina ne yanî li vê babetê bo çi damezra û çi meramek hebî. Renge şerê DAIŞ û ew merama ku hewê wekî Sîstanî wekî merceek ke ev heşde hate damezrandin bo hindê ku ev terore nemînî. Çend sal çar sala de ke nema deba ev ev grûpane yanî nemaban yan wek ku bêjî awê tey hatibana kirin. Bes Bi xwîndinevêt me taybet damezrawêt hizriyêt derekî wekû Wilayetê Girtikanê Emrîka rastî ve çend sal e tîra ser sehendê hatiye kirin ke Heşdê Şe'bî wekû damûdezgayekê li hatî nav hikûmetê Êraqê de pê xwestin ku roleka zor a karîger hebît ku karîgerî ser serokê hikûmet karîgerî li ser hemû damûdezgayên hikûmetî de hetenanetê çiye nav biwaret aborî de biwaret emnî de yanî wele hatî hind nifûza kirê vê ca em bo çi em behsê Heşdê Şe'bî bikeyn yanî bo çi Emrîke rastewxwe nahête haletî hêz kar bînît em zanîn nav stratejiya doktorîna Donald Trump eger biçîn hêvkeynê zor behsî hêz dikin li rêgay hêza we bedîhenanî aştî li rêgay hêz meselen renge bû Êraqê carê neçûbîte vê qonaxê de bû li ber hindê Êraqa nav nav nuqteyekê de nav siyasetê Emrîkayê de carê nevêt ke ewa ku beramber Lubnan û Cedî yan Sûriye hatiye kirin beramber Êraqê bête kirin bes eger hatû hikûmeta Êraqê bi taybet Sûdanî neçite jêr bar û jêr mercêt welatê girtûkanê Emrîka Em dilniya dikeyne ve ke dikevîte di nav qonaxê zor tundtir da Amerîka û renge nûke fişaret siyasî û dîplomasî hebin. Renge nûke meselen we biket ke her du la danûstandinê bikin û bigene sazişekê. Em ê dibînin ke Herêmê Kurdistanê heme heme qonaxê tê perandî û heme tiştekê wekî bêjî yê kirî wekû rêkeftinê û hîç tiştek sexwe nehêlaye. Bes bi halê re bû wela bû Amerîkayî aşkira bûye ke Evane nevên biçine vica ev e eger rêkekê lê negirin em bînîn ke berey miqaweme zûra zehîf bûy bes berey miqaweme hêşta li Êraqê de may vica ev berey miqaweme li Êraqê de Amerîka yanî neviyaye carê rasta xwe biçite di qonaxekê de ku zor hêz hêz bi kar bînî bes eger hat û neçe jêrbarê ew mercît ku Amerîkayê danay em dilniya dikeyne ve lewanê guşarekan zêdetir bibît û û biçîte qonaxê di hindê îhtimale Abloqe zor mestirê wekî aborî, wekû sizayê taka, wekû zor babetê dî yanî em pê. Bête nav bes em ne pênawestên carê biçîne di wê babetê bêjînê sedased. Çunke bo berjewendiyê di Emrîka zor ser û hemû ne bo Emrîkiya. Bo me ji wekî Herêmê Kurdistan çunke em nuqtekit parsengiyê wekî bijî hêz dayne nav me nav navçê de wekî ekterekî zorê girîngîn li nav stratejî Emrîkayê ne tenya bo Emrîkayê ge tu serahetê bike nav herêmê ji da li li Rojhelatê Nawerast û li vê navçeyê Taybet bo Êraqê jî yanî Herêmê Kurdistan debî cê şanazî bî biwa. Çunke eger bujanewe lêre hebît bujanewe yanî bo Êraqê cê cê şanazî ye. Bes lê wa dijî xwe dibînin. Wa wa me dijî xwe dibînin. Tenanet yê we lê hatî ke to mesela çav li hindê bilind nabît ke eger rojekê projekê ji lêre hate serokê hikûmetê ke ev em hewle diket xizmetguzariyekê pêşkêş biket û nuqteyekê behêz yanî ekter yanî faktereke behêz li navçeyê pêşkêş ye wa tehemila hindê jî niye. Hêriş bû diben. Vêca em hêvîdar în ke eme ew fişare bibîte hokarê cabêt erênî. Gelek spas ya te dikem Doktora Çinar Babekir Barzanî pispora peywendiyê navdewletî. Zor spas.